Deverên Makû û çaldiranê ku bakurîtirîn deverên Rojhilatê Kurdistanê ne, cemên wan deveran xwediyên masiyên pir xweşik in. Di cemê Zengmarê de li Poldeşa Rojhilatê Kurdistanê bi sedan masî ji ber kêmbûna asta ava cem bûne qurbanî. Rêveberê saziya Şîlata Poldeştê ragihand ku ji ber bilindbûna pileya germayê li deverê, Poldeşt jî rastîgermayê hatiye û di encamê de cemê Zengmarê berbizohabûnê vediçe. Heya niha hejmareke zêde ji masiyên cemê Zengmara Poldeştê ya ser bi bajarê Makûyê ve li Rojhilatê Kurdistanê bûne qurbanî. Çalakvanên jîngeyê jî dibêjin heya niha ti karekî pêwîst ji bo parastina wan masiyan nehatiye kirin. Lêsasan Îsazade rêveberê saziya Şîlata Poldeştê dibêje ku oksîjena pêwîst nagihîje wan masiyan û ti karek ji dest wan nayê. Dibêje jî nêçîra neyasayî ji germayê zêdetir bandor kiriye ser kêmbûna masiyan û qurbanîbûna wan. Di demên dawiyê de pileya germaya ava cemê Zengmarê gihîştiye 43 dereceyên santîgradê. Pileya germaya ava wî cemî bi hemberdan li gel sala derbasbûyî 30 ji sadî bilind bûye. Çavkaniya Zengmarê çiyayên sînoriyên di navbera Rojhilat û Bakurê Kurdistanê de ne. Avên Qeresûyê jî li çaldiranê tevlî ava cemê Zengmarê dibin û piştre diçine nava bendava Barûn li Makûyê. Zengmar yek ji dirêjtirîn cemên Bakurê Rojhilatê Kurdistanê ye ku 95 kîlometran dirêj e. Ava deverên cudayên Rojhilatê Kurdistanê û bi taybetî ava cemên deverên Bakurî jîngeyeke baş in ji bo masiyan, ji ber ku piraniya wan avan avên şirîn in. Herwisa mana laşên wan masiyan li kêleka cem dibe ku masiyên sax jî rastî nexweşiyan bîne. Lê nayê înkarkirin ku nêçîra masiyan ya neyasayî jî sedemeke din e ji bo kêmbûna hejmara masiyan.